Ji Navenda Nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro sisiyê Tîrmehê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 ku darên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Serkêşê Suryanî, Em di rêya Serok Apo de dimeşin. Metropolîtê Bakurê Rojhilatê Sûriyê û serkêşê Ortodoksên Suryan Mar Maurîsî Am Mesîh ji Ajansa Mezopotamya ma re axifî û got, Di 14 salên bi şer de jî gelek netewe, baweriyên cuda rastî êrişên terorana hatin. Êş, birîndarî, koçberî û mirin çêbûn. Piştî Rêveberiya Xweser ya Bakurê Sûriyê hate avakirin, me îbadetên xwe bi aramî û bi ewle pêk anî. Zarokên me bi zimanê dayikê dest bi perwerdeyê kirin. Piştre desthilatdariyeke nû li Şamê hat avakirin. Hêviya me ev bû ku modela Bakurê Sûriyê bipejirînin û demokrasiyê bînin Sûriyê. Mar Maurîsî Am Mesîh got, Gelek ol hene, lê hemû ol evdên Xwedê ne. Ol ya Xwedê ye, welat ya her hemwelatî ye. Çeteyên DAIŞ'ê bi êrişên xwe ve xwestin Xiristiyanan ji Sûriyê derxînin. Me xwe parast, Kurdan jî em parastin. Îro em hene û em bi hemû gel û baweriyan re li ser vê axê dijîn. Bi modela xweseriya Bakurê Sûriyê, Xiristiyan, Ereb, Kurd, Asûr û Êzdî ji kîjan baweriyê dibe bila bibe weke hev in û bi hev re dijîn. Hêviya me ev bû ku pêşerojên Sûriyeyeke modern jî li gorî vê modelê were avakirin. Mar Maurîsî Am Mesîh got ku ji bo avakirina nû ya Sûriyê berpirsyarî dikeve ser milê hemû gelan, divê em pirên bi ewle ava bikin. Hezretî Mesîh dibêje, Ji dijminê xwe hez bikin. Li dijî kesên ku li we lanetê dike jî mihrîban bin. Ji bo kesên xirabiyê li we dike jî bi başiyê tev bigerin. Ez sipasiyên xwe yên ji dil pêşkeşî şehîd û birîndarên Xesedê dikim. 10 sal in em di binê sîwana Rêveberiya Xweser de di riya Serok Apo nîşanî me daye bi xwişk û biratî dijîn. Em gelên Suryanî, Ermen, Asûr, Êzdî, Kurd û Ereb bi hev re dijîn û ji hev hez dikin û wek hev dijîn. Dema ku li ser mafê hêviyê gav hate avêtin wê pêvajoya çareseriyê xurt bibe. Nûnerê Weqfa Mafê Mirovan a Tirkiyê TÎV yê Amedê parêzer Murat Aba li ser mafê hêviyê ji ANF'ê re axifî û got, Mafê hêviyê gerdûnî û jiyanê diparêze. Ji xwe Komîteya Wezîran ya Yekîtiya Ewropayê têkildarî vê yekê demek daye Tirkiyê û hindik maye ku ev dem tijî bibe. Mixabin Tirkiye hîna jî gavek neavêtiye. Divê Tirkiye bi lez mafê hêviyê nas bike. Eger Tirkiye dereng bikeve wê rastî kiryaran were. Tirkiye demeke dirêje ji pêwîstiyên civaka demokratîk û cîhana demokratîk dûr ketiye. Tirkiye di aliyê êşkenceyê de jî xwedî pirsgirêkên mezin e. Xuya dike ku sazî û rayedarên li Tirkiyê pêvajoya ku hatiye destpêkirin fêm nekirine. Divê sazî û rayedarên Tirkiyê rewşê baş bizanin, fêm bikin û demildest mafê hêviyê bikin pratîkê. Parêzer Murat Aba herî dawî got, Eger têkildarî mafê hêviyê gav bê avêtin wê pêvajoya çareseriyê xurt bibe. Heta ku ev gav neyê avêtin wê pêvajo kêm bimîne. Naskirina mafê hêviyê ji bo aştiya civakê wê bibe gaveke girîng. Divê Iraq rê li ber pinpêkirinên dewleta Tirk bigire. Çavdêrên siyasî û pisporên leşkerî derbarê hebûna artêşa Tirk a dagirker ya di nava xaka Herêma Kurdistanê û Iraqê de ji ajansa Rojnewsê re nirxandin. Pisporê leşkerî Ednan Kinanî got, Destwerdana artêşa Tirk ne bûyerek nû ye. Dewleta Tirk behsa Peymana Lozanê dike. Armanca wan ew e ku Kerkûk û Mûsûlê bi Tirkiyê ve girê bidin. Bi vê armancê planên dagirkirina herêmê dikin pratîkê. Adnan Kinanî destnîşan kir ku dewleta Tirk li xaka Iraqê bi cih bûye. Ji bo bihêzkirina bicihbûna li xaka Iraqê planan çêdikin. Tirkiye demek dirêj e ku daxwaza Kerkûk û Mûsilê dike, planan çêdike û dike pratîkê. Mixabin berpirsyarên Iraqê bêdeng in. Çavdêrê siyasî Elî Necdiye jî got, Tevî serweriya Iraqê xeta sor e, Tirkiye her tim serweriya Iraqê bin pê dike. Hinek caran artêşa Tirk seytereyan jî datîne û kontrolan dike. Divê desthilatariya Iraqê li pêşberî van kiryarên derqanûnî dengê xwe bilind bike. Çavdêrê siyasî Qasim Erecî jî got, Li Iraqê nêzî 100 baregehên dewleta Tirk hene. Lê desthilatariya Bexdayê ji bo derxistina van hêzan heta niha gavek neavêtiye. Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlîkaya bîlançoya şewatê eşkere kir. Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlîkaya li ser hesabê xwe ya platforma medyaya dîjîtal X'ê têkildarê encamên şewatên li seranserî welêt agahî da. Yerlîkaya got, Li bajarê Îzmîrê xisareke mezin gihîşt 110 avahî û du kargeh û axurekê. Li bajarê Bîlecîkê jî xisareke mezin gihîşt 69 avahî, sê kargeh û 27 axuran. Li bajarê Manîsayê jî ji ber karesata şewatê xisareke mezin gihîşt pênc avahiyan. Ji aliyê din ve jî şewata li Çeşmeya Îzmîrê derketibû di roja duyemîn de didome û rê hate girtin. Li Ödemîşê nexweşekî nav nivînan ê ku di dema şewatê de li mal bû jiyana xwe ji dest da. Taxên Germiyan, Karaköy, Nohut Talan û Reîsdere ji bo tedbîrê hatin valakirin. Ji ber bayê di mudaxaleyên vemirandina şewatê de zehmetî tên kişandin. Têkildarî bûyerê lêpirsîn hate destpêkirin. DFG, Meha Hezîranê 16 rojnamevan hatin binçavkirin, şeş hatin girtin. Komeleya Rojnamevanan a Dîcle Firatê, DFG, rapora xwe ya li ser binpêkirina mafê rojnamevanan a Hezîrana 2025 an eşkere kir. Di raporê de hate ragandin ku meha Hezîranê 16 rojnamevan hatin binçavkirin, şeş jê hatin girtin. Bi girtinên dawî re hejmara rojnamevanên li girtîgehê ragirtîne gihîşt 34 kesan. DFG, serdegirtina li kovara Leman û binçavkirina xebatkarên wê weke mînaka ji êrişên bi rêk û pêk ên li ser azadiya fikr û îfadeyê pênase kir. Li gorî rapora meha Hezîranê neh rojnamevan ketin ber lêpirsînê, doz li 13 rojnamevanan hat vekirin. Hate gotin, nûçegihana Ajansa Nûçeyan a Mezopotamya Zeynep Durgut û rojnamevan Alîcan Uludax ji ber nûçeyên xwe bûne hedefa gefxwarinan. Her wiha rojnamevan Zîlan Gül jî ji ber belavkirina rojnameyê û nûçeyê du sal û mehek cezayê girtîgehê lê hat birîn. Di raporê de binpêkirina mafên civakî jî hate kirin, nedana mûçeyên xwarin û mehane yên 158 rojnamevanên KRT û derxistina 16 rojnamevanên ji kar weke mînak hatin nîşandan. DFG diyar kir ku zext û kiryarên antîdemokratîk ên li hemberî rojnamevanan zêde bûne û li hemberî vê yekê wê tekoşîna xwe ya heqîqetê dewam bikin. Di rojekê de 19 kes hatin kuştin. Li gorî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sorê di 24 saetên dawî de bi kêmanî 19 kes li herêmên cuda yên Sûriyê hatin kuştin. Sorê da zanîn ku li Îdlibê di kargeheke çêkirina cebilxaneyê ya komên biyanî Tirkistan Ozbek ên di nava hêza hikûmeta veguhêza Sûriyê de teqîneke çêbû û herî kêm deh kes hatin kuştin û neh kes jî birîndar bûn. Li bajarê Siwêdan ê li Dêra Zorê ji ber nakokiyên malbatî yên li ser erdekî şer derket, di encamê de cîwanek hat kuştin. Her wiha Sorê da zanîn ku li bejaya Herbîşê ya li Dêra Zorê ji ber teqîna mayînekê bermayiyên şer cîwanekî jiyana xwe ji dest da. Li gundê Cibrîn ê bajarê Hemayê jî teqînek rû da, di encamê de yek jê zarok sê kes hatin kuştin. Li Helebê jî jinek cîwan ku beriya mehekê di encama gulebarana bê ser û ber birîndar bibû jiyana xwe ji dest da. Hate zanîn ku li bajarokê Helfeya ya Şamê jî di encama gulebarana bê ser û ber de cîwanekî din hatiye kuştin. Li gorî Sorê li bajarokê Mehecê yê Dêrayê jî çekdarên nenas derengiya şevê bi ser malekê de girtin û cîwanek qetil kirin. Sorê eşkere kir ku li taxa Cebelêyê ya bajarokê Selqîn ê Îdlibê jî di êrişa çekdarên nenas de cîhadîstekî Iraqî hat kuştin. Li Îdlibê kargeheke çêkirina cebilxaneyan hat bombebarankirin. Li gorî çavkaniyên xwecihî, balafirên bê mirov kargeheke çêkirina cebilxane û depokirina wê ya komên leşkerî yên biyanî Tirkistan û Ozbekistanî bombebaran kir. Teqîn li avayiyeke li nêzî bajarokên Kefriya û Fua yên nêzî Îdlibê pêk hat. Ew depo û kargeh ên komên leşkerî yên biyanî Tirkistan û Ozbekistan ne yên girêdayî hêzên hikûmeta veguheza Sûriyê ne. Hemwextî teqînan balafireke bê mirov a nenas li herêmê digeriya û heta 20 deqeyan depo û kargeh diteqiya. Komên destwerdana lezgîn jî nikarîbûn destwerdan bikira. Li gorî agahiyên destpêkê herî kêm deh biyanî hatine kuştin û neh jî birîndar bûne. Li Kalîforniyayê di depoya fîşekên hewayî de teqîn heft kes windane. Berpirsên Eyaleta Kalîforniyayê ragandin ku li bajarê Esparto amadekariyên pîrozbahiyên Roja Serxwebûnê ango çarê Tîrmehê di depoyeke fîşekên hewayî de teqîn çêbû. Di encamê de heft kes winda bûn. Li gorî Rêveberiya Agirkujiyê ya Eyaletê di teqînê de du kes bi giranî birîndar bûne û veguhestine nexweşxaneyan. Rêveberiya Agirkujiyê da zanîn ku tîmên lêgerîn û rizgarkirinê bi hevkariya xwediyê depoyê ji bo dîtina kesên winda bê rawestan dixebitin. Şehîd Agir Serildan stranek li ser çekên kîmyewî çêkiribû û ji dengê wî bi were ye. Xeyalekî sor li nav dûkelekî spî Rex li pişt çek li şan hemû apoçîn Neşkênê kenî wan çekên kîmyewî Neşkênê kenî wan çekên kîmyewî Çûn li mêşkendaya Fikrî Apoyî. Neşkênê kenî wan çekên kîmyewî Çûn li mêşkendaya Fikrî Apoyî. Xeyalekî sor. Dîsa zap serî hilda Aweşîn li ber xwe da. Dîsa sor bûye Kurdistan Berxwînî dijmin û neyaran Dîsa sor bûye Kurdistan Berxwînî dijmin û neyaran. Sosyalîzmê pêk tênin. Faşîzmê têk deşkênin. Dikin şerî man û neman. Hêzên gerîlayê Kurdistan. Dikin şerî man û neman. Hêzên gerîlayê Kurdistan. Bo azadî nîştîman. Bo azadî rêberman. Bo azadî Kurdistan. Bo azadî rêberman. Bo azadî rêberman. Bo azadî rêberman. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.